Belê temaşevan hêja li ser pêşhatayên dawiyê û liv û tevgerên leşkerî yên rejîma Esed li Idlibê me mêvandariya siyasetmedar Doktor Mihemed Reşîd kiriye. Dem baş doktor. Dem baş. Doktor piştî rêkeftina Asîtana Soçî hate îmzekirin li Idlibê niha liv û tevgerên leşkerî careke din zêdetir bûne. Gelo ew tê wê watayê ku şereke nû li li pêşiya Idlibê heye? Wela bi heqîqet mesela Idlibê ne ji ana dest pê kirî, wextê ku Soçî yek çêbû hingî dest pê kir. Soçî yek wextê ku çêbû xwestin ku hilbijêrin fesailê mu'tedil û fesailê irhabî. Yan ji kê fesailê ne merxûb bibêjin. Belê. Ew mesele teqrîben çareser bû û piştî ku Soçî xelas bû ew fesailê cîhadî hemû bi hev ketin. Yanî xwe tesfiye kir. Lê anha dîs meşrû'ê Sûtçî yanî anha dîmistora wilayeta Yûnan tewaw dibe tela vê hêvê wan lijna destûrî wê bê danîn. Tiştê ku min bihîst ala esas wê divê rapora xwe teqdîmî Meclis Emin bike piştî wê ne. Lê anha tiştekî nuh dîs derket Sûtçî dîs wê çêbibe. Wa diyanê muadele dîs hat guhertin. Yanî wez'ê Sûrî bi şikl am çi Idlib û çi Wanakê yanî rojane tên guhertin. Doktor tevî ku di li devera bê çek dane, devera ku hatibû biryar çek jê were rakirin, ev liv û tevgera leşkerî li wê derê ne. Erê leşker mesela leşker yanî çekê giran ji sêwa derxistine. Ne hemî. Hinek fesaele danî hinek kêle fesaele. Anha ew fesaelê ku çekê xwe nî giran danî dîsê vegerandin çekê xwe vegerandine. De baş ev çi? Yanî mebesta min ji vê meselê hemûkî çi? Muraqib tune. Bes wek ku dibêjin her keskî li gor yan Tirkî yan Îran yan jî Rûsya wana eger şurûtne wana hebin ferz dikin yan jî heger tiştê ji wana kir hebin teqdîm bikin ji bo ku tenazilata bikin fesaelê cîhadî yan jî îslamî mesele ew e. Yanî tiştekî cebir bikin wana muraqeba godê yanî pêwist e eger ew çeka teslîm bikin ji menatiqa eger muherer ne muherer gereka di bin muraqebe de be. Ev tiştê muraqebe tune. Tirkî dibêje muraqebe ne hin 15 nuqatê wê muraqebe hene. Ê nuqatê muraqebe ku mutabaat dikin meselî yanî neqeba Fesail û yek nuqat min bêhtirî 23 kîlometre. Idlib hemû çişkî yanî mesaheta wê ne dirêjbûn çûn 50 kîlometre tune yanî. Ê de baş e ka muraqebe demekî heta aneke tiştek nayê danî. Du hel hene yan wê Rûsya lêxe û yan jî kê wê Tirkî çareser bike ji Baş e doktor ew binpêkirin kî kî pêk tîne li deverên bê çek? Rûsya, Tirkiye, rejîme, Cebhet Nusre, grûpên çekdar ên opozisyonê ne? Mesela Idlibê muntehî. Ser kaxezê di neqeba Rûsya de û di neqeba Tirkiya de. Kesî ku di destê wê nade. Ji alî kê re mamoste? Belê. Doktor. Fesailê mu'tedel. Wê di destê kê de be? Di bin destê Tirkiye wê de be. Yanî bi tiştekî. Wek behs dikin dibêjin bere mesela siyasî di bin destê Tirkî de be û mesela eskerî bi wa fesailê wê nî Cêşil Hur wek dibêjin wê ev bi. Yanî heta ane ke tişkî xuyayî tune. Yanî wek ku Sûşî a dawî hat danîn, wek neqeba Erdogan û Bûtîn û Îranê hat danîn ew meşrûaya pêk nehat. Demekî ka wê bigê çi halî. Yan wê lêxin yanî tiştekî melmûs tune ji ser erdê ji bona Idlibê. Hemû çi heta ane ke fesailê muarede di bin hevdû ketine, îtîlaf ji kê ji xwe tiştekî îtîlafê di meselê tune yî. Xwe kirî xwediyê wê ne. Yanî bi heqet wed'ê Idlibê di halê hazir de tiştekî berçavê xuyayî tune yî. Hemû jî gotinê cerîdan û gotinê exbara wan tiştekî. Eger heye bihevguhertinek di navbera em bêjin Idlibê û deverên rojhilatê Çemê Firatê de çêbibe. Tirkiye destê xwe ji Idlibê bikişîne li hemberê derbasî rojhilatê Çemê Firatê bibe. Wek çawa doktor li Efrîn û Xûta çêbû. Mamosta wek ku planê hatî danî ji divê ji Idlibê heta Cezîrê heta Şerq û hemû tabi bin wesayeta Tirka de be. Li gor planê ku tesrîbatê ku derketin yanî. Yanî wê Tirkî 5 salên 10 salên di bin disê Tirka de be. Yek jê dibêne mentiqakê ji Dêra Zorê heta mentiqê bibêjin neftî Hewdin neftî yanî bêje ew di bin muraqeba Tirka de be bûbûre Amerîkiya de be. Yanî di wê haleta hanê de PKK cihê wê nake namêne. Eger ev tiştê ku Amerîkî dixwazin yanî PKK di holê de nema. Yek jê a ku herî dawî a nika hatî tesrîhatê ku derketinê li ser PKK terh dibe. Meşrû'ê herî dawî ku dibêjin neqeba PYD û PKK xwe jê xwe ji hevdu vekişên yanî. Yanî divê PYD û PKK başka bin. Tesrîhatê ku li wan vedigerînin, PKPD, qiyadetê wan a, dibêjin em weke fesîlekî kurdî dan û standinê me bi hemî beşê Kurdistanê heye. Yanî ew nerîna wan ne xuya yek. Ayê ter ew hizbek li Sûriye li musteqil e ku çêbûye esas wî ew bedîl wan a. Ew ne li mintiqa Reqayê wan a. Ew hizbayekî xwe ye ew ji kire çû serî. Peye deher dibêjin ez im. Mesela wê nake wek mesela çek e. Mesela çek jikê mesela irtîzaq e. Irtîzaq jikê mesela pera bide şer bikin pera Doktor tenha behsa tesrîbata kir an ku belgeyên nehênî hatine der. Gelo Te got Tirkiye ji Idlibê heta rojhilatê Çemê Firatê wê here. Wê bi hamahengî bi kê re be? Bi hamahengî wê di bin disê Tirka de be. Weke sala 1920. Ew operasyonên leşkerî. Yek deqa. Bibûre. Belê. 1920 a Usbet el Umam el Mutehîde hebû. Saykespîko çêkirin. Ev dewletê Saykespîko xistin bin wesayeta Ferensa û Îngiltera û hinek jî Rûsya û yek du belkî Elmanya. Dîsê eger 30 salî me, eger 20 salî me heta Herba Cîhanê 1945 û 46 wana ev dewlet serxweşî bûn. Nefsa mintîqa kurdî wê bibe di bin wîsayeta Tirka de. Weke Dewlel Muntedîbe. Eyn bil erebî navê wê nake wilo yî û navê wê nake hingî derê wîsayet nefsa wê sîstemê wê de yî. Baş e çarnivîsa kurda wê çi be? Çarnivîsa kurda ana. Çi enekesê û çi tevdem? Tevdem ji xwe her nemayî. Ana yanî ana planê ku Amerîkî ji wan diqedimên divê ku navê tevdem bê hêlanî esasen. Û apoçî yanî vê meseleyê qebûl dikin bes hîna eşkere nekirine. Mesela kurdî wê bimîne bi girêdayî mesela meşrûê destûrî. Destûr jî ke wek ku temaşe dikim milê nerî meşrûê rûsî tiştekî baş pak e yanî. Yanî mafê Kurda tê de heyî nerîne mero ser hene çi ji aliyê qanûnî yanî destûrî lê meşrûekî ne xerab e û ez texmîn dikim ew meşrûa ji wê ferd bibe meşrûê ku Rûsa danî ji bo re destûrî an lîcanê destûrî çêk dibin ez ji yek hindam im bi munasebê yanî ji wa pêncî muarade me doz 45 meşrûê nav destê min de heyî yê destûrî yanî Meşrûê li gor Kurda, hebûna Kurda, kara Kurda, xebatbûna wan a meşrûekî ne xerab e. Weke ji navê wê ne jî. Ew proje çi ye doktor? Federalî ye? Wellehî hinekî seqfê wê ne di bin federalî de yî û ser hikimzatî de yî. Çawa? Rûsa navê wê nekirine El Hikm El Federalî Seqafî ya. Tişkî wilo tune. Piştî ne got El Hikm Seqafî. Ew jî tune yî. Lê tiştên hene bi heqîqet eger mirov navroka wê ne binere tiştî seyr in yanî. Yanî yekî ez ê xalekê dua wa bêjim. Yek jî dibêje di wê de Suêdê mada hefta bû zaba heşta bû. Dibêje nabe Sûrî teqsîm bibe bil musteqbel ille bi istifta miletê Sûrî hemû. Yanî ji xwe re mirov temaşe kir vê cumleyê. Ev ne efû wî hatiye. Nabe ku Sûrî teqsîm bibe ille bi istifta miletê Sûrî. Yanî tiştekî demekê tiştek heye. Bil musteqbel ji bo Kurda. Lê eger Kurd zîrek bin, karin vê madê wek vê cengê ji bo wê nabikin, ji bo destûrê. Vê madê çilo tedîl bikin? Illa bi muwafeqeta mumessilê Sûrî. Mumessil ji xwe erdû perlemanê. Yanî tiştekî nerîne tê de hene. Mamoste eger ev gavaya vê bi vê ev xalî ku Rûsî hene jê terh kirine, eger vê bin mesela Kurdî ji xwe pêmayî çareser musteqbel çareser wî nahê. Ayê te ji xwe a benda yekem, mada yekem dibîne Cumhuriyê Sûrî ya. Mesela erebî tê yanî gelek xal hene. Yanî ma kul Opozisyon razî bûye doktor? Belê. Ev ê got axaftina erebî jê rakin. Cumhuriyê Sûriyê bi tenê bimîne. A na her namêne yanî ew rûs wê ferd bikin vêna. Vê ca ereb û fezail wana xwe li erdê dixin nîzam wana ew wana dibe ku here. Yanî ev aya ferz bûye. Yanî hinek ji xalê ew destûra ku meşrûyê destûrê ku Rûsya danîne ew wana ferz bûne. Yani tiştine ew ê ferd bûne bi rastî jî bo mesleheta Kurdan e. Doktor pirsa min ya dawî li gor wê wê destûrê rola Beşar el Esed wê di Sûriya pêşeroj de hebe? Wellehî roja Beşar el Esed ew hukmê ku li destûrê Sûriyê 250 made ne ji wana 60 hemû selahiyetê di ser reîsê cumhuriyê de ne ew selahiyet nema dimînin. Yanî reîsê cumhuriyê eger mirov destûr bide diktatorek e. Hemû tiştê wî de yî. Di wê destûrê de eger ew tadîlat ew şik şik jî neke navên yek. Ayê din ji bo ne ana du tişt mane, ji bo ke hikûma întîqalî yan hikûma wetenî ye. Hikûma wehda wetenî. Hikûma wehda întîqalî ye wê bêhtir ji muarede bin yanî ê muaredê ne muwalat. Ema hikûma wehda wetenî ya nîzam e teban yanî ê ku kesê ku nîzam bixîne. Lê ser wilo jî kê wê Beşar Esed bimîne. Û ew meşroşkê muntehî yan salek yan du sal in heta mesela întîxabat û Dikeve heta warê cibicîkirinê. yanî heta ku nekeve warê emelî de û Beşar Esed wê bimîne û ev mesele hesim bûye yanî. Yanî heta Amerîka piştî wilo dixuta dikirin û dan û standin û wana Rûsa û nû mesela Beşar Esed lê mesela Beşar Esed ku bimîne di merheleke întîqadî ferd e û wê bimîne jî. Gelek Yanî ma kulil spas. esef yanî. Gelek spas Doktor Spas xweş. Mihemed Reşîd, siyasetmedar gelek spas ser zanînê te. Spas xweş.